Em bi keçika xwe man, sibekê ez rabûm kin Helebê şer dest pê kiriye, hemû derê dengê topa û fîşek hatî. Dû di ceyrana bajêr û kehreba bajêr jî hemê qot kirin. Em di hundirê pênc roja de êsîr man. Ne nan hebû ne xwarin ma. Piştî pênc roja me camêrek dît rêber bû. Em pê re ştaxilîn û me pere min danê em li hidûr re anîn serxetê. Û niha em serxetê ne.